Navê min Berkat Qasim Wusif e. Em nehiya Sinûnê ne, belediya a Şe'b. Serê mehê de em vê hedîqeyê av didin. Miqawil ew girtibû, miqawil Tirk daye hemû hişk bûye. Me divê em av din û darê tê de hişk heçiya hişk bê em ê belediya me wê hemû bedilînê êd hişk wê nû înê me çînin. A belediya merkezî me hê carkê tê av dide têr av nake hemû tî dibînî hişk bûye bûye weke pûş. Me divê caka dîtirê em ji vê dewrê heta çêwî serî em em vê qeteî çêkin û darê wê bibedilîn û firêzê wê belkî kesk dibe û Belkî spehî dibe ew jî dibe remzekî şe'b re yanî ewa şe'b û belediya me me got em ê vî em ê vî qati'î em ê çêkin û guhê xwe dinê û em ê av din. Xwedê serê me hê de mî av din. Em ê paşî niha her rojekê di dua em ê av din. Tî nabê bûye payîz ne weke havîne ne germ e. Heke me du roja carkê av da îşele wê çêbe û wê spehî bê wê kesk bê û darê hişkê tê de em ê bedilînin ê nû em ê înin çînin. Belediya me gotiye em ê hemû bedilîne heça hişk be em ê dewsa wê çîne. Belediya Şe'b Sinûnê. Yê bi Xwedê tu zanî hezmaya niha parzîn a kêm e û gaz a kêm e û heke ne gaz û parzîn hebe bi Xwedê me nehişt û me hemû daran dibe heta bi ser a. Vêca gaz û parzîn a kêm e em nikarin em jî çinê dikirin hetanekî em em şixulê xwe pê bimeşînin. Yê bi Xwedê peyva talî ji xêrhatina we dikim ser sera û ser çava û qenatê we ser çava bi xêr û silamet.